Keko rêkeftina Duhokê yanê lihevkirin û yekrêziya Kurd li Sûriyeyê. Ev rêkeftina ne bi hesanî hatî meydanê, yanî bi îmzekirina her du hêza, her du Tevdem û ENKS, Encûmenê Nîştîmanî Kurd li Sûriyê, û piştgirî û pîrozkirina cenabî Serok Kak Mesûd Barzanî, Serokê Herêmê Kurdistanê, bi piştgirî û pîrozkirina Fermandariya Qendîl. Lewra ez karim bêjim rêkeftina Duhokê ji Tevdemê mestir e, ji ENKSê mestir e, ji xircirê partiyan mestir e. Yanî ENKS, Meclisa Wetenî Kurdî, li ser bingeha wekheviya partiyan hatî avakirin. Zanî. Yanî partî kin yek dirêj he tune yê. Zanî. Partî meselê kursiya eva tune yê. Zanî. Eva hewcî kongrekî nû ye, kongrekî nû ji encûmena, ji ENKSê re. Em wek Partiya Yekîtiya Demokrat em bêjin qîma me nayê he bi nûnerekî divê du nûner bin, xelet e. Û em wek Partiya Yekîtiya Demokrat ji roja roj de em dixwazin lê vegerek siyasî ji Kurdan re çêbê li Sûriyê. Û aniha rewşa îro li hember metirsiya DAIŞ û golvedana DAIŞ muadelek siyasî nû heye. Divê îro tecîlî sibe nebe. Divê ene kese û TEVDEM, PYD, YPG, ev teşkîlat hemî bibine êk. Rêvebirina xweser, îdara zatî, Kurd bi hev re lê xwedî derkevin. Ev hewldana me bû, xelkê dizanî. Ev daxwaz li ba hemî hêzên Kurdistanî, çi li herêmê, çi li Qendîlê, çi şexsiyetên Kurdistanî navdar, ev pêşniyar, ev proje cihê piştgiriyê bû, cihê piştgiriyê bû. Û bi taybetî cenabî Serok Kak Mesûd Barzanî li gel va projeyê bû. Ji xwe her û her dibêje, dibêje me hemiya û êk rêzî êk rêzî. Hûn li hev bikin, hûn li hev bin, hûn û TEVDEMê PYDê el gel we me. Mala wî ava. Mala Perlemana Kurdistanê ava. Mala hikûmetê, mala Qendîlê. Yanî hemî Kurd şiyar bûne. Partiyên wan, serokên wan, mesûlên wan, çûk mezinê Kurda îro hişyar in ku DAIŞ tehlûkak herî mezin e. Serkeftin ji miletê Kurd re ye, ji miletê Sûriyê re ye. Pêşeroj ne ji rejîma Be'sî, çavsorî, xûnrêj re ye.